روزنامeyeke Brîtanî dibêje tevî krîza Sûriye û şerûpevçûnên ku li ser xaka wê tên encam dan, niha hijêkerên geştûguzariya tarî seredana Sûriye dikin. Rojnameya Guardian ya Brîtanî ragihand ku tevî xelkê resen yên Sûrî bûne penaber û devjimal û milkên xwe berdane, niha welatiyên Rojava yên hijêkerên geştûguzariya tarî seredana Sûriye dikin. Li gorî rojnameya navbûrî ku wateya geştûguzariya tarî, ew e ku ew ê geştiya deverin ku peywendiya wê bi mirinê heye yan jê deverin ku şertê de heye. Rojnameya Guardian got ku hejmarek ji kompanyên welatên Rojava ku ew geşt birêve dibin û têde seredana Hems, Şamê û Tedmûrê dikin, heftiyekî berdewam dike. Li gorî Guardian ku kompanya Yang Pioneer Tours ya Çînî ku geşt û guzariya tarî rêkxistin dike, kiriya her neferekî $1700 ye. Krîza Sûriye ji sala 2011 dest pê kir û li gorî rawengeha Sûriye ya mafê mirovan ku ji wî demî ve ta sala 2018 511,000 kes jiyana xwe ji dest dane û li gorî Komîsyona Bilind ya Neteweyên Yekgirtî ya Penaberan ku ji destpêka krîza Sûriye nêzîkî 7 milyon kes derbider bûne û nêzîkî 6 milyon kes penaber bûne.